Seredana mala Dan Emra bike, dîsa paşê jî seredana mala Bê Semyana bike. Ji bo wê şedê ku ji nêzîk haydarî rewşa wan, taybet jî ji rûyê saxlemiya çava ve bo bitir zanyariya wergirtin. Zanîn ji bilî vê xestexana çava, şûyê giştî tenduristiya Duhokê çend harîkar e digel van her du cihan. Niha digel me de ve berpirsê mala Bê Semyana mamosta Xelîl digel me de ye. Mamosta eger kerem bike vê derê stûdyo baş. Baştir û xweştir zor spas memnûn. Mamosta eger wiha behsê vê seredanê bike çend giring e bo we? Helbet li destpêkê min vê destxweşiyê li saxlemiya parêzgeha Duhokê bikem ku bo hemî kar û barê tenduristî destpêşxer bûye. Ev rûke jî Rêveberiya Çavdêriya Rêveberiya Çava ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê ew destpêşxerî kir ku dê seredana mala Dan Emre her wesa mala Bê Semiyana ke ji bo pişkînina çavê te we bizanin kanê dê pêdivî çi bin dîsa dê çi bo yê te kirin. Ew dihazirin bo her tiştekî bête kirin. Yanî we hest pê kiriye hindek şevan metelen ew zarokên bê semiyan an an zalamê dan emr hîç mirovê dan emr pêdivî ne bes ew zarokên defa we hest pê kiriye ku pêdivî nojdarên çavan e? Helbet her însanek wextê be sala çû çû em şên bêjin me'erezê pestanên xwînê herwesa şekirê û dîsa zeîfiya çava dibin. Ji ber wê yekê me zor pê baş bûye ku tîmekê çavan çinkî dan emrê me li wan gelek ji wa Haletê wasa neşên biçin an bibeyne nexweşxanê baştir e tîm bêt sera me bidet. Xweşbextana wa jî ew destpêşxerî kir û dê hin seredanî den helbet zor zor pêtivî bi çava hene. Ji bilî bijîn beşên çavî yan nojdarên çavî, nojdarên din beşên din seredana we dikin yan jî bi şêweyekî giştî peywendî li we û tenduristiya Duhokê li gelek çawa ne? Sebaret peywendiya me digel saxlemiya parêzgeha Duhokê ez şêmî me te di radê herî bilind a ye. Ji wan a taqîgeha navendî ya her saxlemiya parêzgeha Duhokê heft sehî ve carekê têt pişkinînên giştî bo va dan emra dîsa bo bê semiyana diket û her wesa tîmên hewarhatina ambulansê her gava em pêdivî mî dem li dest dê li hewara me hên û her wesa pêdiviyatê nojdarî û her çekê me pêdivî bît ew bo me dabîne dikin. Mamosta eger dumahîk bi ser dest bike bi çekî çûl jî ev zarokên bê semyan çend def we heyne? Haliyen me 27 zarokêt bê semyan yê li her du xaniyên kuran û kiçan yêt heyn li def me. Belê. Zor spas mamosta Xelîl wekû berpirsê mala bê serperişte belê. Belê belê mihreban wekû mêvanê min de diyar kir ku peywendiyan gel saxlemiya Duhokê bi şêweyekî giştî ji bilî xestexana çave hemû beşên din ê saxlemiya Duhokê Peywendiyeke baş e, berdewam gelek serhildan taybet jî amajê pê ke den hêla 122 ku friyaguzariya berdewam seredana wan dikin peywendiyan gel hede eger hat û kesek ji mala dan emriyan ji mala bi semyanan tûşî nexweşiyekî wan jî pêdivî bi beşeke saxlemê bû ku hewkariya wan tête kirin. Belê mihreban.